Silav û rêz, dem baş guhdarvanên hêja, bi bernameyeke din ya hunernameyê em dîsa bi hev re ne. Guhdarvanên hêja yên ku li Mûşê li ser frekansa 96.5 li Veng Radyo guhdarî dikin, li Rihayê 87.7, Mêrdîn 95.0 û Amed 95.0 li Veng Radyo guhdarî dikin, silav û rêzê xwe em dîsa ji wan re dişînin. Bernama me ya hunernameyê vê hefteyê mêvana me Mizgîn Turan e. Em ê bi Mizgîn Turan re derbarê xebatên wê û muzîka wê, jiyana wê em ê biaxivin. Mizgîn tu bi xêr hatî. Nav xêrê de bin, spas. Qewet Spas xweş, serçava re hatî dîsa. Hema ji doh em ji konsera we ya doh ya ku we li Mûşê kir pêr bibore pêr em dest pê bikin çawa derbas bû. Belê em kelecaniya heştê adarê de ne. Niha ez jî li vir bibim dengê jinan ta ku ji destê min bê ez ê hinekî behsa xwe bikim. Te got Mûş em ji wir dest pê bikin. Done pêr em li Mûşê li Wartoyê bûn. Li Derbarê bernama ji bo heştê adarê a pîrozbahiya roja jinan Ji bo pîrozbahiya heştê adarê em li Gimgimê bûn. Wek hunermend ez li wir min cî girt. Bi rastî me got Gimgim biçûk e, me got ew ê hanî pir têr û tije derbas nebe. Lê bi rastî ew kelecaniya jinan û wisa lez bi lez. Yanî hema her kes dixwest were xwe bi cî bike di wê bernameyê de û bi Nerîneke bi hêzeke xurt wisa li me dinerîn. Ez pir pir kelecan bûm. Yanî demeke dirêj bû wisa kelecaniyek bi wî rengî bi min re tune bû. Ez jinên wir pîroz dikim. Rastî hem mirov dikare viya bêje min dît ku birçiyê hunerê stranên bi coş bûn. Ta ku ji destê min hat min xwest dilê wan rehet bikim. Şeveke xweş me bi hev re derbas kir. Ez pir pir kêfxweş bûm. Spasiya xwe ji bo wan dişînim ji niha ve. Wisa be em jî silavê xwe, spasiya xwe ji wan re bişînin ku niha li Mûşê li me guhdarî dikin. Belê. Û vê rojê em hêvî bikin ku di rojên pêş de hêvî û bendewarî û xebatên ku hûn dikin wekî jin bigihêjin serî. Belê. Dixwazî em bi stranekê dest pê bikin niha? Dibe em hê çika atmosfera heştê adarê de ne. Belê, belê. Em ji bo ku kelecaniya xwe jî ser xwe hinekî bavêjim bi stranekê wisa. Belê, kerem ke hema tu çi bixwînî ji me re. Dibe. Em ê behsa ji ber ku em ê hinekî li ser xalên keda jinê, xebatên jinê îro biaxivin. Bi vî rengî strana jin jiyan e ez dixwazim bilêv bikim. Jin jiyan ava kiriye bi ked û xebatê xwe. Dayika mirovahî ye, pêşenga civakê ye. Jin jiyan ava kiriye bi ked û xebatê xwe. Dayika mirovahî ye, pêşenga civakê ye. Welatê xwe, zimanê xwe diparêze çanda xwe. Welatê xwe, zimanê xwe diparêze çanda xwe. Jin jiyan e, jin berxwedan e. Jin jiyan e, jin berxwedan e. Jin ronahiya civakê jin serhildan e. Jin ronahiya civakê jin serhildan e. Te ser xebatê jinan hema dest pê kir, wekî jinek niha tu jî li Qasedê dixebitî. Belê. Xebatên we bi çi rengî ne li gor bernama we, plansaziya we û rewşa dawî em bêjin ji bo jinan û nerazîbûnên we tiştê ku hûn pê ne qayîl in çi ne hûn li ser çi disekinin? Belê. Kaset pênc sal e hatiye avakirin. 2019 de bi xebatên jin û zarokan hat avakirin lê giranî ser jinan e ji ber ku jin qada xwe ya xweser tune bû. Yanî ji bo ku hem xwe rehet bibîne, rehet hîs bike, hunera xwe jî rehetî û azadî pênase bike, îfade bike bi hestên xwe yên xweser. Bi vî rengî hat avakirin û pênc sal e bi xebatên xwe didomîne. Lê niha em li Sûrê ne. Ev ama nêzî neh meha em derbazê Sûrê bûn. Me xwest em xwe bigihêjînin jinên Sûrê, jinên Sûrê û zarokên Sûrê. Armancek xurt me danî pêşiya xwe û ez bawer dikim hevalên min jî di vê fikrê de ne. Me armanca xwe pêk anî. Çilo em ketin wê avahiyê deriyê me qet nesekinî. Yanî heya niha jî ew derî her tim lê dikeve. Ji ber ku gel hesret maye yanî avahiyek xweser tenê jin û zarok tê de bin xwe rehetî îfade bikin rastî jî deriyê me ji bo wan vekiriye. Niha li wir xebatên wêne xebatên wêje, xebatên ziman, xebatên muzîkê, xebatên govendê, xebatên erbanê bi vî rengî didome û her mamosteyek me dersên xwe têr û tije didomînin. Me vêya li Baxlera nedît lê me armanca xwe li Sûrê pêk anî ev jî me pir kêfxweş dike rastî jî û em hê jî dixwazin hêza xwe berfirehtir bikin bigihêjin ne tenê ji bo Sûrê li her welatekî li her qadekî em kasedê firehtir bikin û bigihêjin jinên ku xwe girtiye jinên ku nikaribin xwe îfade bikin bi awayekî hunerî em dixwazin hestên wan derxin holê. Armanca me ya yekem ev e, em vêya pêk tînin û ez bawerim me pêk jî anî. Ji bo Sûrê dikarim vêya bêjim. Yanî derê we nayê girtin vekirî dimîne. Dema tên çi bertek, çi hîs, çi dibêjin ji we re, ji bo hatina we çi bi we re parve dikin? Taybet jî jinên ku te got pir zêde ne xwedî derfet in. Derfet û îmkan neçûye ber derê wan em çûne wir. Belê. Çi dibêjin ji we re? Yani ewilî gava ku hatin çi digotin işte vir bi pere ye an em dikarin çawa bên? Em dikarin bên. Pirsa wan hebû yani em dikarin rehetî bên. Me jî hinekî behsa kasedê ji we re kir. Em wan xweş pêşwazî dikin yani her ku derî lê dixin em jî bi kêfxweşî wan tînin hundir, sohbet dikin. Sohbetên rojane ji xwe dest pê dike. Hema em rasterast bi hunerî nameşin hemberî wan. Hinekî em wan guhdarî dikin. Ew çi dixwazin? Yanî li wê taxê heyana çi kirin, çi daxwazê wan hebû, dixwestin çi bikin? Ji ber ku her yek bi xwe jî pir yanî hunerê wan hene. Jinên serkeftî ne. Lê ji ber ku li wir derfet tune bûn, hunerên xwe hundirê xwe de yanî hiştine. Me jî dixwest ew hunerê xwe ew serkeftîbûna wan em derxin holê. Em hinekî di vê kêliyê de alîkariya wan bûn. Tên dibêjin ev ev hunera min heye ez dikarim li ku cî bibim. Derfet zû zû ava dibe ji bo wan. Yanî jinên ku li malê tiştan çêdikin. Tînin bi rêyekê nefel kolektîf heye. Bi rêya wan em wan digihêjînin wir û armanca xwe pêk tînin. Wisa wisa di her warî de em deriyê me ji bo wan vekiriye. Mizgîn Turan çi dike li wir perwerdeya çi dide? Mizgîn Turan aslında hinekî vegerim zarokatiya xwe û heya ana çawa hatim te çawa dest pê kir em dest pê ka te em bibîst. Mizgîn Turan 2011 de li Konservatuara Aram Tîgran beşa muzîkê de şagirtî kir. Yani şagirt beşa zaroka de şagirt bûm. Dersa ziman pêşî dît û dersên muzîkê wisa temel muzîk dersên muzîkê me girt. Piştre em bûn akademiya zarokan. Piştre piştî kayûmê em me ma muzîk ava kir. Em derbasî ma muzîkê bûn. Ez li wir bûm xwendekarê ma muzîkê. Piştre gelek gelek ez hema her saziyê de wisa biranînên min hene. Piştre me navberek da. Min bi xwe navberek da ya rastî. Min xebatê xwe yê muzîkê hinekî ji derve meşand. Piştre min dît qadeke xweser ya jinan heye. Ez ê karibim rehetî karê xwe bikim û dibe ku pêdiviyên wan bi min heye, pêdiviyê min jî bo wan heye. Me alîkariya hevdu kir niha li kasedê ev salekê li kasedê xebatên muzîkê, xebatên tembûrê, dersên tembûrê didim. Ez jî tembûrê du sal e perwerdehiya wê min girt û min xwest ne tenê bi xwe lêxim wisa nifşên nû jî ava bikim. Bila jin Yani aslında niha projeyek min heye. Koma tembûrê ya jinan. Li Amedê tune ye, ez bawer im ciyekî jî tune ye. Wisa hinekî ev projeyê min heye li ser kasedê. Niha şagirtên xwe perwerde dikim, prova dikim û niha jî em xebatên xwe rêk û pêk her şemiyê tên ba hevdu, repertuara xwe derbas dikin û em dixwazin vê repertuara xwe pêşerojê de derxînin holê. Em ê viya bi berfireyî plansaziyên te yên pêşerojê ez ê ji te bipirsim. Dixwazî niha em stranekê din ji te guhdarî bikin? Dibe. Kember zêrê kember zêr kember zêrê qaşmermer kember zêrê kember zêr kember zêrê qaşmermer Fîstan sorê kezî zer kembera xwe dida ser Keçikê xemla xwe girêda reş rihana xwe dida ser Keçikê xemla xwe girêda reş rihana xwe dida ser Kember zêrê kember zêr kember zêrê qaşmermer Kember zêrê kember zêr kember zêrê qaşmermer. Kember zêra hildayî, bav delala hildayî. Kember zêra hildayî, bav delala hildayî. Xizim zêra badayî, feq tu ji lewra axayî. Xizim zêra badayî, feq tu ji lewra axayî. Kember zêrê kember zêr, kember zêrê qaşmermer. Kember zêrê kember zêr, kember zêrê qaşmermer. Mizgîn dengê te û amûra te çiqas xweş li hev diçe, te tam amûra xwe dîtiya. Wela ez jî wisa difikirim. Lê xwezî wisa rewşeke tenduristiya min baş ba û min bernameya xwe çêkiriba. Ji ber wê dibe ku dengê min xirab jî derkeve lê borîna xwe dixwazim ji guhdarvanan. Em jî bixwazin ez ji te xerabtir im, ez jî nexweş im bi rastî û bila guhdarvanên me jî baldar bin. Ev demek wisa em tê re derbas dibin. Her kes nexweş e û Hem nexweşî hem jî bername ser hev çêdibin û li heştê adarê gel coşeke xweş ji hunermend dixwaze, enerjî dixwaze. Ta ku ji destê min hat min jî wisa kir lê bername xilas bû dengê min ket. Na na tu enerjiya te baş e. Yanî helbet ku tu van xebatan dikî helbet tê biwestî lê a ku te li ser pê dihêle jî ez bawer im vê wê hêzê ye wê enerjiyê ye ku niha tu me re parve dikî spas dikim. Wek dubare ez bêjim Veng Radyo li niha godarvanên me yên Mûşê 96.5 Veng Radyo, Riha 87.7 Veng Radyo, Mêrdîn 95.0 û Amed 95.0 li ser weşana Veng Radyo niha li me godarî dikin. Em dîsa silavê xwe dişînin ji wan re. Mizgîn Turan li stûdyoya me mêvana me ye. Mizgîn te behs kir tu di zaroktiya xwe dest pê kir gelek sazî û dezge di nav re di perwerdehan de derbas bûyî û niha perwerde didî. Xuya ye ku ev pêvajo qet qut nebûye. Tişta ku te stendiye niha tu didî. Ev pêvajoyek çawa ye wek jineke Kurd Û bi taybet jî xebatên derbarê jinan de tu dimeşînî, cûr be cûr te sazî dîtin. Têkiliya di navbera sazî û civakê de, girîngiya wê û di wir de tu cihê ku tu niha lê disekinî tu çawa şîrove dikî? Belê. Ya ya rastî wek jinek Berê zarok bûm niha wek jinek wek jinek hunermend kar û xebatên xwe bi çanda kurdî dimeşînim. Bi çandeke gelemperî dimeşînim. Gava ku em zarok bûn me ders ders didît me digot em ê çawa mezin bin em ê bikevin şûna van mamosteyan. Yanî me bawer nedikir em mezin bibin lê niha em mezin bûn pêvajoyek pir pir dirêj e rastî jî yanî 2011 niha 2024 de ne em demeke pir dirêj e em her tim di vê mijûliyetê de me muzîka xwe her tim berdewam kir yanî Me berê xwe neda ciyekî din. Her tim di nav vê çandê de em mezin bûn. Ez bi xwe di vê çandê de mezin bûm. Yanî wek niha ku ez bûm perwerdekar, dixwazim vegerim salên xwe yî 2011 û zarokên kasetê niha bi wê hişmendiyê mezin dikim. Ez ji wan re jî dibêjim ez wek we bûm, niha ez mamosteyê we me. Lê niha hûn şagirt in, ez ders didim lê sibe du sibe hûn ê têkevin şûna min. Ev tiştekê ne bê îmkan e. Ez bi vê hişmendiyê û bi vê baweriyê hinekî nêzî wan şagirtan dibim û rastî jî giringiya huner û civakê di van pêvajoya 2011 û 24an de Pir fireh e, mirov nikare bi du sê gotinan pênase bike. Lê civak bê huner nabe, huner jî bê civak nabe. Teqez girêdayî hevdû ne. Em muhtacê hevdû ne ji ber ku êş û birîn û kêfxweşiya civakê de tu hin tiştan distînî û Tu dixwazî hunera xwe bikî. Yanî heta ku ev civak tiştekê nebîne, tiştekê jiyan nekiribe, tu nikarî derheqa wê civakê de tiştekê biafirînî. Me vê tiştê dît aslında di vê van pêvajoyê dûdirêj de. Yanî ez li malê rûnêm tiştekî nikarim bikim. Divê ez têkevim wê civakê. Ev civak çi dixwaze, çi jiyan kiriye, daxwaza wê çi ye ji bo mirovahiyê. Û yanî ez biçûka biçûkatiya xwe de di nav vê civakê de me hinek be jî ez tema wê daxwaza wê hema hema ez dikarim bêjim min fêm kiriye û li ser wan daxwaza li ser wan êş û birînan û li ser wan kêfxweşiya dixwazim hunera xwe bi azadî bi azadî derxînim holê. Te got azadî dûr de ez tiştek bipirsim wek wek muzîkjen, stranbêj, hemû xebatkar û kedkarên çand û hunera kurdî çi jin çi mêr di rewşê çawa tu rewşê çawa dibînî di alî afirandin û û berfirehkirina berhemên xwe de çiqas azad in û çima ne azad in? Tu çawa şîrove dikî? Belê, em ketin behsa mijara azadiyê. Belê. Meseleyek pir kûr e û pir dûdirêj e. Yanî niha hezar jin niha li qada qadên îstasyonê ne û li her welatekî li qada xwe behsa azadiyê dikin. Yanî Hewara wan li ser azadiyê ne. Heger em heya niha jî behsa azadiyê û qirandina azadiyê dikin, em hîn nebûne azad. Em hîn ne azad in. Em bi derfetên zor û zehmet de karên xwe dikin û jin di her kêliyê de, di her warî de, di her qadê de pêngava jin heye. Em vêya dibînin. Heger em hatibin vê astê ku em xwe rehettir îfade bikin, pêngava jin ya xurt di vê berhemê de heye yanî. Teqez em vêya dikarin. Yanî berxwedana jinan nebûya tu dibêjî em nikaribûn. Teqez wisa ye yanî gava jin pir xurt e di vê behsa vê meseleyê de. Yanî yekîtiya jin tune bana dengê jin ne yek ba em niha li vir behsa jinan nikarîbûn bikirina. Yanî ez spasiya xwe ji bo jinên kedkar, jinên berxwedêr dikim. Heger ez karibim niha hunera xwe Zor û zehmetiyê de be jî ez karibim rehetî bikim. Heger ew jinên hunermendên xurt rê ji bo min vekiribe ez spasiya xwe ji dil û can ji bo wan dikim. Wek Eyşe Şan, wek Meyrem Xan her wekî din gelek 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 jinên bi awayekî zor û zehmetiyê de hunera xwe daye nîşandan ku em karibin vî karî bikin. Û ne tenê ser hunerê. Yanî jin ne tenê di warê hunerê de hene. Di her warê jiyanê de destê jin heye, honandina jinê heye di her qadê de, di her warê de em dibînin û serkeftî ne. Dikarin karê xwe herî serkeftîtir bi jor de bide xuyakirin û dike jî. Em vê dibînin. Di ji bo cîhanê niha wek heştê Adarê dibêje Roja Jinên Kedkar ya Cîhanê. Lê berxwedana jina Kurd di cîhanê de bi taybet jî ev 15 20 salên dawî tiştek çawa afirand ji bo te, ji bo jinên cîhanê bû hêviyekê bi te? Teqez. Yanî sembolek e weka jina Kurd. Bi her awayê jiyanê ku afirandina xwe û saziyên xwe û xebatên xwe tu wê rewşê çawa dibînî? Ser navê xwe. Yanî wekî jineke Kurd ji bo hemû jinên cîhanê jinên Kurd îro xwedî çi mîsyon in bi te? Belê. Yanî karê ku niha em dikin ez dizanim ku em hêvî ne ji bo gelek kesên ku li malên xwe me temaşe dikin. Em ji malên xwe derketin lê gelek kes hene ku hê derneketine. Hinek armanca me û ew baweriya ku em ketine vê rêyê em ew jinên ku nikarin ji malên xwe derkevin, nikarin xwe bigihêjînin me, em xwe bigihêjînin wan. Ev bi rêya hunerê, ev bi rêya şoreşê, ev bi rêya çandê wisa wisa em xwe digihêjînin wan. Em tiştekê parve dikin, yani temaşe dikin, nivîs dinivîsînin, kêfxweşiya xwe ji malên xwe digihêjînin me, em dibînin ku ew jî dixwazin bi me re bin yanî. Ev me pir kêfxweş dike lê divê em bigihêjin wan. Niha jî em wê rêyê danîne ber xwe û em ketine rê. Saeta we xweş her bijî. Em jî hurmet dikin û rêz digirin ji we re. Her hebî. Dixwazî em stranekê din ji te guhdarî bikin. Dibe. Em hem meha Newrozê de ne, hem roja heştê Adarê de ne. Ez jinên qadên niha ku bangawaziya azadiyê dikin silavên xwe û Silavên xwe ji bo wan dişînim û bejna xwe li hember wan ditewînim. Te her carê tu wisa dikî dilê me dişewite weka me te ji qadê girtiye aniye vir. Ji ber ku yanî enerjiya qadê pir cuda ye. Lê ez jî du roj bernameyê de bûm tiştek nabe min enerjiya xwe girt. Pore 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 pora min a zerde Pore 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 pora min a zerde Porê rem neberde gilê dar be serde Porê rem neberde gilê dar be serde. Porê sarê xo şûto hîto hona nemîto Porê sarê xo şûto hîto hona nemîto Derdê porê ez werda zerêm hincirîto Derdê porê ez werda zerêm hincirîto Porê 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 pora min a zerde Porê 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 pora min a zerde Porê rem neberde gilê dar be serde Porê rem neberde gilê dar be serde. Godarvanên hêja niha Mizgîn Turan bi stranan ser dikê em dibînin lê hin aliyên wê jî hene ku divê em bibêjin. Wekî lîstikvaneka ber mîkrofonê, dublajvaneka gewre û hêja ye jî Mizgîn Turan. Derbarê vê mijarê de pirsek ez dixwazim bikim. Hem ji bo jinên Kurd û bi taybet jî jinên ku li gor we hûn tespît dikin bê derfet in û dûr in hûn xwe digihînin wan û zarokan. Di heman demê de tu diçî li Zarok TV jî Dublaj dikî dîsa ji bo zarokan. Tu vê xebatê çawa dibînî? Û berî pirsê jî em bêjin Zarok TV jî dikeve deh saliya xwe. Em pîroz bikin ji bo hemû zarokên Kurd xebateka pîroz û hêja ye. Tu Di nav van xebatan de tu xebatê çawa şîrove dikî, çawa dinirxînî? Hebûna Zarok TV, hebûna kasetê û liv û tevgera te ya ku tu di nav de yî. Ya ev mesele dîsa vedigere zaroktiya min. Em jî vegerin zaroktiya te, kerem ke. Ji ber ku min ji zarokatiya xwe dest pê kiriye. Ez niha 26 salî me lê kar û xebatê min dîsa bi zaroka re girêdayî ye. Yanî ev tiştekê pir pir kêfxweşî ye li bo min. Ji ber ku erê emrê min mezin bû lê têkiliya min bi zaroka re pir xurt e û xebatên Zarok TV pir bi kêfxweşî dikim. Ez her ku diçim li wir ji bo dublajekê an ji bo stranên zarokan Gelek stranên zaroka jî min xwendiye. Ez dixwazim vêya jî bilê bikim. Wek mirîşkê, wek gundik. Rastî ev ev berhemên ku min ji bo zarokan yanî got min bawer nedikir ew qas zarok min guhdarî bikin. Ez wan zaroka yek bi yek hemêz dikim, wan maçî dikim ku pir pir kêfa wan hatiye ji van stranan re. Ev jî çanda me ye. Yanî ne tenê stranên wisa em di konseran de dibêjin. Hewceye em bo zarokan jî berheman ava bikin, xwe bigihêjînin wan. Zarok TV bo vê heye, bo vê hatiye avakirin. Em spasiya xwe ji bo wan hevalên kedkar ji bo Zarok TV dikin yek bi yek. Deh saliya xwe jî pîroz dike, em jî li vir pîroz bikin. Ne tenê deh salî bibe hezar salî û bigihêje gelek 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 zarokan. Bertekên pir xweş hene ji bo Zarok TV. Yanî her berhemek derdikeve hemû ber rûdinên wisa malbatên me ez dibînim. A ev straneke nû derketiye. A işte dublajeke nû derketiye. Ev dengê te ye, ev dengê te ye wisa wisa. Lê hilbidijêrin yani dengê min hildibijêrin ji nav wan de. Ez pir kêfxweş dibim yanî xwe di ekranan de dibînim, dengê xwe dibihîzim. Yanî Karekê pîroz e ya ez dikarim çawa pênase bikim? Heqeten mirov nikare yek bi yek pênase bike lê karekê pîroz e. Rastî jî hem ji bo zarokan hem karê ku em dikin pîroz e. Em bes in ne bes in hîn jî em dixwazin xebatên xwe xurttir bikin û heta ku ji destê me bê heta ku em jiyan bikin em ê ji bo jin, zarokan û ji bo gelê xwe xebatkar bin. Saet xweş her bijî. Çêkirina muzîkan de yanî hin klîban de tu dixwînî. Muzîkên wan tu çêdikî an amade tu tenê dixwînî? Wala amade bû. Tenê wisa wek deng, enerjî cana hunermend hildibijêrin. Were ev stran gor dengê te ye, were bixwîne. Ji xwe gava ku dibêjin stranê zarokan mirov otomatîk bi ken dibe. Yanî bi hêrs nikarim bixwînim. Bi ken dibe û enerjiya wê pir cuda dibe ji stranên ku ez niha dibêjim. Yanî enerjiya wan pir cuda ye. Yanî gelek gelek stran me gotin ya mamoste. Belê gelek Ne yek ne dudo. Û hê jî hê jî heye. Yanî ez spasiya xwe ji bo Zarok TV jî dikim ku Dengê min ji bo stranê zarokan xweş dibînin. Yanî spasiya xweş bo wan dikim. Helbet zarok bi xweş dibînin ku ew jî xweş dibînin. Her tişt girêdayî hev e. Belê. Tiştekî din dixwazim ez bipirsim. Ger û geşta te de ku li taxan, kolanan tu digerî, axaftina zimanê kurdî Û zindîbûna wî ya kuçê çawa ye li gor te? Tu çi dibînî? Yanî niha taxa ku ez bi xwe rûdinêm bêjim, rastî zimanê dayikê em giringî pir didin wek qadên hunerî, em qadên çandê pir giringî didin lê derve em dibînin ku nayê axaftin, em cana xemgîn jî dibim. Divê em bi israr bin, divê Ev ev bar dikeve ser me. Ev bar dikeve ser xebatkarên çandê. Yanî ji ber ku asîmîlasyona zêde li kuçeyan hene, ew jî bişaftina tiştên cûr be cûr nîşanê wan zaroka didin û asîmîlasyon pêş wan kirine. Yanî heta ku ji destê me bê em ê jî israr bikin, ne tenê axaftin, di kar û xebatên xwe de em ê israr bikin. Têr bikin yanî em ê têr bikin vana. Çi destê me ket, çi ket ser milê me em ê bikin. Yanî tu têr û tije nabînî a ku min fehm kir dema tu digerî. Belê. Xwedî derketinek taybet wê demê hewce dike. Belê yanî hinekî dikeve ser milê me ji ber ku em vê karî dikin, em diparêzin, em girîngî didin. Gelek kes qadên me nas nakin. Yanî erê me xwe gihandiye gelek gelek kesan lê yê ku nas nakin jî heye, yê ku nedîtine jî hene. Divê em hinekî bigihêjin wan ku em kar. Çi karî dikin û li ser kîjan zimanê dikin? Di wê di wê kêlê de hinekî ferq bikin ku zimanê kurdî çiqas girîng e. Çima israr dikin ku karên xwe li ser zimanê kurdî dikin? Yanî israra wê xwedî bersiveke xurt e jî. Niha sînemaya kurd dixwaze pêşkeve hewl dide fîlmê xwe bi kurdî çêbike. Hunermendên kurd, stranbêj, muzîkjenên kurd besteyê xwe bi kurdî çêdikin. Û çi em bêjin anîmasyon in û karton fîlm in bi kurdî ne. Eger ew ziman neyê fêmkirin ew projeya tu çêdikî nagihêje girseya xwe. Ev qas girîng e yanî. Jiyanê bi xwe re diguherîne. Teqez wisa ye. Kêmasiya min wek malbatî hebû yanî Niha gelek kes ji malbatê fêr dibin. Lê yê min wisa nebû rastî jî. Kurdî? Erê mesela malbata min Kurd e, malbateke Kurd e lê Kurdî nediaxivîm bi zarokê xwe re. Kêmasiya ev tiştî jî heye. Ez bawer im gelek zarok çima nizanin. Hinekî ji malbatî jî tên. Divê malbat pir Yanî ev barê bigire ser xwe. Israrbûna wan divê malbatê de jî hebe. Eger dê û bav zarokên xwe berde kuçeyan bişînin dibistanan erê ji xwe li wir tirkî heye. Lê li mala xwe divê kurdî bihewînin. Ê yê min jî wisa bû lê ta ku min saziyan nas kir, dezgehên saziyên kurdî min nas kir, hinekê min kurdiya xwe pêş xist, min kurdî fêm kir. Sina Kurdî çawa tê de axaftin min hinekî wê nas kir. Niha jî şagirtên xwe re yan jî hevalên xwe re qe nebe piranî û giranî didim ser zimanê Kurdî. Erê. Yanî divê malbat zarokên xwe amade bikin ji vê tiştî re. Wek bengawaziyek te jî dawiyê de em bigirin ji bo malbatên Kurd, zarokên Kurd û em jî spas dikin ji wan sazî û dezgehan re ku hûn em hemû tê re derbas bûn û fêrî dîroka xwe, zimanê xwe û xwedî wê hişmendiyê îro em tev digerin. Mizgîn em Hêdî hêdî digihîjin dawiya bernameya xwe. Te digo tu dilê te bi qadê ve ye em zêde te negirin. Wek dawî plansaziyên te ji bo pêşerojê çi ne tu bi me re parve bikî û gotinên te yê dawî ji bo rewşa giştî û gelê me em bigirin û bi stranekê dawiyê te û guhdarvanan em ê bi hev re bihêlin. Belê. Ez spasiya xwe pêşî ji we re dikim ku we min kir mêvanê bernameya xwe. Belê li derve enerjiyek pir cuda heye lê ez jî min xwest bibim dengê jinên berxwedêr. Bi hunera xwe ez li vir im. Yanî jinên ku dixwazin xwe bigihêjînin me. Deriyê me ji bo wan vekiriye. Telefonên me ji bo wan vekiriye. Daxwazên me ji bo wan vekirîne. Bila xwe bigihêjînin me. Heger em jî kar û xebatên xwe hinekî nizmtir bikin û em ê jî xwe bigihêjînin wan. Em ê bibin dengên jinên girtî. Yanî yê ku li mala xwe ne em ê xwe bigihêjînin wan. Ji bo zarokan jî ji bo malbatan jî heta ku ji destê me bê em zimanê xwe pêş bixin. Ziman zimanê me ye, çanda me ye, dîroka me ye, hebûna me ye, xwebûna me ye. Em xwedî zimanê xwe dernekevin kesek din dernakeve. Û ji bo heştê Adarê jî ez serkeftin ji bo jinên berxwedêr û kedkar dixwazim. Her azad bin, azadiya me ne tenê ji bo îro be, wek fermî îro ye lê em heta ku azad nebin civak jî azad nebe, heta ku em jin azad nebin hunera me jî azad nabe. Huner jin e, jin huner e, jin azad e, jin jiyan e. Piştî vê gotinê tişkî em bêjin tune ye. Wek dubare em bêjin niha guhdarvanên me yên ku li Mûşê li ser 96.5 li Veng Radyo guhdarî dikin, li Rihayê 87.7 Veng Radyo, Mêrdîn 95.0 û Amed 95.0 li Veng Radyo guhdarî dikin. Vê heftê hem ji bo boneya heştê Adarê û wekî xebatkareka jin Ku xebatê çand û hunerê ji dimeşîne Mizgîn Turan wekî hunermendek me xwest em li studyoya xwe bikin mêvan me neşikand û hat em gelek gelek spas dikin û derê me jî her û her ji we re vekiriye wekî ku te jî got. Niha ez ê xatirê xwe bixwazim tu hemû guhdarvan û gelê me bi hev re ne bernama me tu bigire tu bi ser sera ser çava re hatî. Pir spas dikim. Belê godarvanên hêja heta hefteya bê dîsa vê rojê em ê bi hev re bin heta wê demê bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş. Bihar xweş e navê te Newroz Newroz kesk û sor û bi xemla te Newroz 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 Bihar xweş e navê te Newroz Newroz kesk û sor û bi xemla te Newroz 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 Bihar xweş e navê te Newroz Newroz Kesk û sor û bi xemla te Newroz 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 Gul vebûne bi rengê te Dîlan geş bû bi dengê te Gul vebûne bi rengê te Dîlan geş bû bi dengê te Newroz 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 Newroz.